Dem baş û silav û rêz ji we re guhdarên hîvî, ez Xîtam Yûsif bi we re me di xelekek nû de ji bernameya Keserên Bîhîviya. Guhdarên me di vê xelekê de em mêvan bîn cem jinekî ji gundê Girikê, daşmera keserên xwe bêjê bi sedema êşa sikerî. Guhdarên delal ka em pev re guhdariya çîroka Cîya Adil bikin bi vê êşê re. Destpêkê em bi xêrhatina te dikin di bernameya Keserên Bêhîviya de. Em jî bi xêrhatina we dikin, em jî bi silametiya we dikin û me ya xêr û xweşî divê ji we re kezeb. Cihê Adil tu xweş guhdarên me re bidî naskirin. Ez Cihê Adil im, navê min Xecê ye. Gundê me Girik e. Emrê te çiqas e Cihê Adil? Emrê min keça min 65 e. Cihê Adil weka em dizanin êşa sikerî bi te re ye. Çi demî ve ev êşa hanê te re çêbûye? Ev berî 16 sala e. Ev sikerî min re çêbûye yadê. Ji me re behsa êş û azarê xwe bikî yê got jiyana te de borîn bi sedema vê êşa hanê, êşa sikerî. Ez qurbanê gund şixul dikir heyata me û em diçûn û dihatin meha jê nebî. Îsal lingê min êşa keça. Îsal zivistanê ez hatim tiliya min ya kiçik qilîçik êşa. Êşa min gote kurê min xort. Min got ya dê got min got tiliya min têşê. Fekirî ew yo da sorxira de xwe anîn tiştê me her demî li malê pêk hatîne. Anî pêş wî got ya dê min got ha got tiliya te xeterê de xwe ji ev berdaye. Ê min got çawa bê ola bi xwe zehmet e. Divê em te bin ser doktorî şev. Em rabin Adil re şexilîn, Adil Dêrkê ye. Me got kurê min were cêba xwe bîne were, kurê got tiliya ciya min têşî were pê ve. Adil hat got ya dişkengî ve têşî. Min got ne êşa skerî hûn xwe xwe nayînê derkeça min. Min got ev xwedê ji duhî ve têşa. Lê îro min fe min gotiye Faxir fekîrî bi jê di tiliyeta xwe ji hev berdaye. Yanî feridiye û şîn biye. Fekîriyê got ya de kes war be. Ez anîme Dêrikê keça min. Ez anîme Dêrikê Adilê min aqil elhemdillah. Ez anîm tixtorê Dêrikê, tixtorê Dêrikê got bigihînin Qamişlo. Bigihînin Qamişlo em çûn li Qamişlo, yê Qamişlo fekiriyê za zaroka lingê min hina dabî. Wele sor bî reş bî tiyê min. Rabî tixtorê Qamişlo got got Xwedê hûn bigihînin Dêrikê ê Şamê gele baş e. Ev piştî ev tiliya min eva kiçik kul bî û ez hatîm Dêrikê û Dêrikê gotî min. Di roja xwe de çûm Qamişlo, di wê rojê de gotin min. Digo divê teyare jî hazir e. Adil tu bikarî tu cihê xwe. Tixtorê Qamişlo gotî ku bigihîne Şamê zû ne dereng. Navê tixtorî ji me re nivîsî Elyas Şemas. Raçêta wî deyna ser û nivîsî û hûnê kêre berîkay de got tê vê tê herî tê bigî pirskî bigî tixtor bigî Elyas Şemas. Ekber tixtorê Sikeriyê ye yadê şatir e Şamê. Birazîkî min wira navê Fadila ew jî jê hatiye. Ew jî Adilê min ew jî Adil e. Çon tara qut kin di wê rojê de keça min. Tara qut kin wê rojê yan wê rojê tara nerabî. Wê rojê nerabî birazî min li mala wa me. Ez û bavê zarika û Adilê xwe em li wê dê ne wî dî jî malê li Qamişlo. Heman sibî saet 10 Tara rabî keça. Em çû. Em çûne Şamê, ewlî em çûne misteşfê. Misteşfê got na wala ciya te sax e. Em xweyî nakin tiştek dorê nîne. Got lingê va min girê da ew e. Got wala îşev dor nîne sibe. Xwe bi debirîn sibe. Hûn ê werin em ê feqir lingê. Rabî em çûne otêl em xweyî nekirin. Em çûne otêl ez û kurê xwe Adil. Wê şevê li otêlê razan, em sibî hatin, cihê me çêkirin û û text deynan û Doktor Elyas Şemas yê skeriyê mezin e. Hat vekirî goya lazim emeliyat kim sibe. Got ez ê tilîkî ji wa tiliyê jê kim xerxelîna bêhnketiyê kêr nayê. Divê ez wa tiliyê wê hemî jê kim lingê em ê bihêlin. Tilîk tinê an hemî tiliyê? Hemiya her pênca. Her pênc tiliya got ez ê jê kim û bêhnketiyê kêr nayê wê pê de her. Me gumane mecbûr in keça. Rabî ewa jî saet nehê sibî hatine ez birim ser textî. Ez birim toxtor ez birim. Toxtor fekirî bakira Adil. Adil got got şiliya bêtir ez ê jê kim. Lingê xirabiye. Adil got dixtor pane vica î li Qamişlo gotin heta bin kavê remê jê kin min xwe dexîliya kim gungîciya min got ne hema lingê bikarin jê nekin. Tişta lazim mana mecbûr in bes kabê û welê bila borî lingê jê nebin ne lingekî bê. Ê got wela de ka ez ê fekim. Rabî çû kezeba min bin tiliyê min re hemî her pên jê kirin. Jê kirên û ez xilas kirim me got xilas. Rabî em hatin. Denem ser textî û ez anîm dîsa xorfa min. Got Adil got wela ciya te divê emeliyatek dî em çêkin. Hê jî maye. Ev piştî çi qasî? Ev ev piştî sê roja. Emeliyata ewil no her pênc tiliyê min ê rastî. Jêkirin erê keça min. Me got qey xilas. Em hatin malê piştî sê roja tixtora difekiriyê, tixtorê jê kirî. Got wela divê ez hinek dî jêkim. Kêr nehatiye. Xirabiye heye, xirabîn tê de heye. Ev ciya Adil hemî sedema sikeriye, êşa sikerî. Hemî sikerî tiştek dî nîne ya de. Got divê ez hinek dî jêkim. Me got bila. Me ne mecbûr in. Sê roj çû hatin dîsa cilê tixtorî li min ke xutanê şîn û kiras. Min kirin denem ser tixtorî ez birim. Min dîsa nê keça min. Tu zanî çiqas jê kirin? Hêlan pehnî çek pehnî tenê. Hemî jê kirin. Jê xilas kim anîm xorfa min de ser textê min ez dirêj kirim. Ey Adil got îşallah ciya min. Got Xwedê ciya te me me ser xatirê te. Me dikariya me lê jî bikin me çênekir. Me lingê hemî jî kêm û çek pehnî maye. Ew ma. Hew me re ew bî. Xerxelîna tê de bîngî me bêla wê pê de çoba. Me hemî jê kiriye û lingê wê tune maye û vêca di heyva. Şixulê heyv û nîvê heyvekî di vil vir jî bê di misteşfê de bê. Derman û derzî û toxtor û û melûme divê xweykirî bê. Rabê ez şixulê heyv û nîvê mam wir de jî keça. Em û toxtora dat paqij dikir û çermê rizî û tişt û xwîn û edab û ew jê dikirin. Davêtin û yê dîtir derman dikirin û çêdikirin. Toxtor hat got ê toxtorê mezin yê lingê min jê kirî. Rojkê hat got fekir lingê min got baş e. Got lingê wê erê hê ku li felişiye bes hûn derxin derxin. Hûn her malê her. Wela rabî kurê me tara qut kir. Ca tara nebî. 20,000 zêde dan heta tara qut kir. Adil. Rabî Adil tara qut kir û em hatin malê yadê. Em hatine eva heyvek eva heyvûnî bêhtir ez ser vî textî me li vir bijî. Vê qasî Adil tixtora girtiya min marid newaf girtiye sibh û êvara tê lingê min paqij dike derman dike û dexta min digirê derziyê min li min didê şixulê wî ka çiye dike ji min re dike. Gava nevê wê rojê nevê tixtor Adil xwe çêdike. Tixtorê Şamî nîşî kiriye. Ew xwe ke tixtorkî zanê çêkê. Adil çêdikê pere şixulê darkim dewletan û adilê min elhemdullah şixulê 400 hezara lingê min çû. Zaroka got em ê rêkin. Got em ê em ê zarokê xwe firoşin û rêkin jiya xwe re. Got em texsîrê nakin. Û adilê min jî li vir texsîr nake. Gelek li ber nade û didê û çê min xwe dike tê de. Û derman û derzî û weka gotî di lingê min her şev çiqas şev êvaran nî esran nî wa wê vekê. Û wê derman kî. Tişta çermê rizî hê pê ve heye, hê goştê rizî heye. Û wê jê kî û paqij dikê. Gelek qedrê min digirî. Keçê min di dostê di gund belede mêr kirîne. Pîrekan hemle ye, bijî nikarê, bijî em ê heyekî deh roja bin cem xwe. Em ê ji dê wan bila bibê ew jî bêna xwe firekê. Mehlûm tu bikî nekê xizmet heye ya dê. Bijî na, bijî li. Divê ev destê xwe ciya xwe xweyî bikin. Eya dê êşa min wextê ez ewilî çûyî vane ser lingê xwe rê ve çû. Têşa lê min digot qey min hajê nîne welê. Ez çûme heta ez çûme wê dê. Ez du car birim ser emeliyatê ya dê. Vêca min wextê emeliyat kir jê dikir vana wila rehe jî lê ev sikeriya mo pê nahesê. Mo pê nahesê. Ez du cara emeliyat kirime, derzîk heye têjin derziya mozilên. Li modê cimî ê laşê mû êşa wê tê re dixuyê. Hestî û tev de dixuyê. Ew li min dan ez takî sar de bîm, serî textî bîm. Ez direedîm direedîm pêşiya min emeliyat kê. Ew di keçikê ew kete hatina ser rakirin di sê xort jî bîn. Heso lê rûniştandin. Ez rûnandim ew derdî tiştek welê li pişta min dan derdî. Laşê min lê germ bî, bî te got agir e. Welê ez welê xwe laşê min welê germ bî ez pê gelekî êşiham. Min fetkir lingê xwe ez tev de nexedirandim. Yanî ne mewduî. Lingê min xedirandim jêkirin. Çaçaxa kêra û meqesê kaçiya û tişta dikir. Min welê çaçax dikim got ez ew li fedimê serê miskî nimz bî min lingê xwe nedidît. Min eleqê xwe jê netanî jê dikirin û çê dikirin min xwe ker dikir. Rabî Min got wa berdestiya qey çi dikin du keçik bîn. Te pê nedizanî eno yê nigê te jê. Na xwedê çeqçeqa me qes û kêrê min dikir. Lê min nezanî jê dikin û çi dikin. Ebeden ji wir ve bençkirî bî digot ji kabê û pê ve. Û sikerî lingê min li xwe par bî. So pê ve ma. Pê kêrê min ser de dibir ez pê nedihesa. Ew ku li bîn û ew ez pê nedihesa. Min pê nahesî sikeriyê ya dê. Mana ew xwe ling û goşt û tilî û tev de jê kirin ez pê nehesa. Erê vîca rabî ew toxtor di keçik û di sê xor bî. Mar dihatin welê destê xwe welê li bedena min da eniya min welê ew kir dest xwe serê min de tan got naêşî naêşê kurmancî yadê yadê nengî xeltê ne cem ma batkirî yadê nedizanî erebî yadê naêşê min digot no kurê min û çê dikirin. Heta xilas kirin hatin destê xwe deynan ser eniya min ev dera min aha ew lê çêkirin singa min min got ya de ez şiyar im bes ka lingê min got lingê te taze pê ve min nedizanî ebeden min nedizanî ka çiqa lingê min jê kirin û çawa ye. Goya dê lingî te pê ve ya dê her du keska goya dê yek Qamşilû nûka hatibî û ya dî tij Şamê bî. Yekî eniya maç kir. Keskek ji wa. Goya dê natirse lingî te pê ve. Ew xurfa me çar textê de ne. Hemî lingê wa jê kirî bîn û sikerî. Ew yê xurfa sikeriyê bî. Wala elhemdulillah eselamê û elmûm keyfxweşî li min dan. Bes ereb bîn, kurd tê de ne. Her sê dî textê dî ereb bîn ez kurmanc. Rabî ez dirêj kirim. Adil û navê keça min Nêrgîz e. Her du li ber serê min bîn. Awa jî hat ez maç kirim yadê. Adilê min welê kelogirî bî. Hene kirin. Got yadê baş e ling birin piçikek behnî ji me re hêlan welê hene kirin. Min got bila yadê. Ma ez ê çi bikim got nagirî min got ma ez ê bidim çi bêjim. Ço ez ê nûka bigirîm çi bêjim yadê. Rabî got ciya min zirav e ha ciya Adil. Min got erê kurim ma em ê çi bikin em kurd in em zirav in. Wala rabî ez dirêj kirim ser textî. Got ka tê çi bixwî? Min got xwarinê naxwim yadê na. Got ku tu nexwî dilê min nexweş e. Got min zanî çi ji te re aniye îro rabîna te. Kurim wala naxwim. Min got ma min aniye te aniye xêra min de be. Wallal ezîm ez çûme min seropê ji te re heşandin û çêkirine anîne. Seropê min got xwe de naxwim yadê. Rabî welê ke rîvî rîvî qetek re devê min de. Min xwar min got min basa kurê min. Rabî nexweş tê de bîn ji wa gunda. Hemî nexweş bîn top wa de teqandibîn. Hemî dest û lingê wa jê kiribîn sikerî bî. Goya dest xêra te bidim xwe. Hema keça min lalîk cem bî. Ev lalîkê ev dî. Welê me got ji wa rewketê de hirkî lalîkî bida wa. Dawa nexweşa xwarên diaş min re kirên. Fêkî anbîn, moz anbîn, ev ew kîvî anbîn, ew ê mezinên de anbîn. Hemî xêra min li we min got li we leva. Li we leva kirên keyfa gelek hat. Wextê Adil diçû, diçû sûkê taştê firavînê de yanî pîrek welê keçikê qas te bîn ber destiya. Ew jî ber ciya xwe bîn ber jimbirê xwe bîn ber welê xweyê xwe bîn. Bazîn dihatin dihatin digot bi Adil hat. Bi Adil hat û vêca ji me re tiştê xweş anî welê keyfa wa da. Vêca Adilê min texsîr ne pere dana digot got ne. Got bila xêra ciya min bî. Cengî keyfa wat hat. Rabî keça min ema em heyv û nivê man tê de. Rabî toxtor got ku we bivê derkevin. Lingê wê xwîn xwedê xwîn jê dihat. Gelek xwîn jê dihat. Eva xwîn xwedê jê tê. Ew tê lê xem nake. Eva Adil te elîm. Tu ciya xwe bibî malê bibe. Me rojkî xwe re teyara Adilê min pere zêde dan. Girt teyara kiçik. Ya mezin ela sezin vatan. Nêya mezin nehat goya dêm goya goya mezin wê saet yek inza çend herê û ya kiçik. Qesrê herê. Min got edema kîjan bêhna min tenge kîjan zû here min pê here. Ê got de bilanê. Goya mezin werê çar pênc şeş xorta di raşte kursî ji min re kiribî 25 hezara keça min Adil. Diraştin kursiyê min ya mezin digotin gir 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 Se'donî kulê dibirin ser derencê ser deynan ser kursiyê tayarê. Lê ya kiçik keça min zirav bî rê nebî welê Quran ez virê ve xirandim rê nebî zirav bî te derincê wî. Em anîn em hatin. Em hatin Qamişlo mala babê min derincê wa welê bilind dinê xaniyê wa. Got ka me firavîn çi kiye werin me tam birayên ve li vir e li mele merzê ye. Lê ma mal birazîn hemî li Qamişlo ne. Têr in xweş e halê wa xweş e. Bê me te xwe bin cem xwe wek sê roja mirtah bê cem me bê. Min got no Xwedê nika derince ne û ez nikarim ez rast em ê herim malê. Em hatin Adil Leyla ser mal jî gund gundê me girêk e Girka Mîro. Leyla got de Xwedê tê cem min bî. Ez ê nûka te xweyî kim. Nûka ez ê tixtor bigirim. Ma gund kê her gav erê te be. Û hemdullah trompêla wî heye. Ya me jî heye ya wî jî heye. Û carkî mînê dermankirî û mînê nexweyîkirî kul bibê cem min be ez kurê te me heta ez sax im. Ez ê te xweyî kim, tixtora û dermana, pera û hemdillah ez halê min xweş e. Ve çi tişta heyî tu te delalê xweyî ki û cem min be û îca jina wî tê şê ew jî tu halê wê giran e. Îca keçikê min hene her şev yek tê cem dor e. Her şev ana yek hatiye va wê beratiş. Wê cem bê sibî yek diyê werê. Na keça min a dî îca dibêje birayê min mane ez jî xwe te me. Çi ferqa keçê çi ferqa bira. Em ez ê deh roja cihê xwe bim cem xwe, tu jî bêhna xwe veke, tu gunehî. Zarokê te jî îmtîhan in, wê bixwînin. Dibêjê na. Ebeden. Na ciya min e. Ew di vir de bi xulfa wê ye, em hemî dorê bin û sebra min pê tê, niha li me rê tê te. Xwe bidî naskirin? Ez keça ca Adil im. Em gelkî esirîn cam rastî. Me ewlî birin Şamê elesas tiliyê wê jê kin. Vê taliyê heta hat me nazaniya kiskî negote me in ola me lingê vire jê kiriye. Piştre hate yanî em hemî sadimîn rastî. Em gelkî pê esirîn û ev diheyve li erdê ye û em gelkî ser diqehirin rastî û em ji dev mala xwe wa diqerin em têne pê ve. Ez ku zanim gava dibêje ay kezeba me tê xwarê. Xwedê tu tehesunayê nîne em yanî em tirsin rastî. Bes îşellah Xwedê mezin e belkî îşellah hema çêbî. Cam yanî nika lingê xwe biherikînê. Em gelkî pê diqeherin in û hereketayê nîne û nika rûnê dibê em rûnînin dibê em rakin dibê em yanî destmêjayê wa hemîçkê bi nînokê em çê dikin yanî em ber teaba xwe nakevin bes em ber wê dikevin em bijin yanî mal erdê ev diheyve li erdê em gelkî Quran pê diqeherin em hemîş ma em çi bikin qedera Xwedê. Ev 16 sal e êşa sikerî xelata te re çêbiye. Ev 16 sal e ciya Adil e êşa sikerî pê re çêbiye. Me jî ewil nedizanî em xort bûn. Mane berî 16 salan ew gelek e. Me jî ça şîrîn vedixwar û me helaw dixwar û me miraba dixwar û em ser digeran dişixulîn. Çi tişta fêkî hebî me tirî dixwar gundor dixwar. Ev kêr nayên. Doktorê min got got em dîsa lê qulibîn. Elyaşa Maz got got ev sikerî heye. Got hêsnek zingar e û got avek jî zingar e zingar e. Zingarê de şewitiye. Got ew a hesin nav de riziye. Tu holê ew yeznî holê çikî yê bêje çerq û bişkî. Ji ber ew ê zingarê ew hesin ava zingarê de riziye, xwariye. Got bi cextê sikerî ev êşa sikerî li moda û muhaş xwe hebê ewil. Muhaş xwe hebê şîraniya xwe kêm. Anî şîranî min bikarî nexwe baş e. Ku min nekarî jî divê muhaş xwe hebê. Got wextê şikan sikerî rizan. Çû ji ewil pê de got ne mamoste ax be. Got xwe bavje ma tu çavê min nabînî ke çav. Ha ew tu kerî wel çavê min kiriye. Çavekî min lewnekî nake çav min. Eh xwe avte çavê keça min. Ewilî destpêka wê çavê te da êşanê. Xwedê xwe ewil çavê min da. Ewilî çavê min biçû biçû welê li çavê min da xumam welê dikete ber. Ew bî mîsal salekî berî heft heşt sal e. Carekî ez çûm ber eynî mecilê. Min dît weke neynokekî li dora spîkiyê heya dê. Min got were bê min satim. Bîkam hava cem min mal de bî. Ha jina Adil. Min got keça min kar çi ser çav min eynî red xuyê. Weke neynokekî ye. Goya dê min golayî te herî ser doktor baş e. Mana ji xwe de neketiye ser de. Rabî em çûne Şamê dîsa. Şam xweş bî hingê. Pêşiya 16 sala. Pêşiya 16 sala. Em çûne Şamê keça. Gola çavê wê ma çi pê re me gola sikerî me re heye. Golayî sikeriyê re. Sikeriyê ye. Di care ser lê zerê emeliyat kiriya dê. Heya di çêdibî got ev spîka hanê bin de bin perdê de vêca bin perda spîkî de got qulek hûrik e got xwîn tê re tê. Got vêca em ê ser lê zerê weke li hêmê çêkin. Got sê roja divê tu neqelqî tu li vir bî sê roj çar roja. Qena xwe bigirê nû kar e. Carekê me çêkir sê roja zimam Adilên dîsa min re. Em hatin nêzîkî Misteşfa Beyronî ya dê navçe vê vê tiştkê avête me pasa me îzla bî îzla filaha avêta pasa me keça min nem her ser fire diçûm ji ber çavê min avête îzlayê kiroka qulkê ser radê di doyê ereb ji xwe me got min yek nema Adilê min xwavte ser kelaxê min goya dê fîşek bila li min keve li te nekeve min got na kuram xwedê neke yadê nala yadê ez ê gorî te bim di dodê de birîndar bîn. Dinya xirab kirin. Oxir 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 oxir. Rabî şifêrê me me paya bî. Raben got ka ez fek mana ku min tu nekiriye. Evê min hemî kuştin tê de. Rabî ço paya bî. Û carkê hinek hikûmet bîn zal. Lêdan lêdan pê quntaxa pe pê abota felişandin. Kotekî xwe gihanda tampêlê wa rikava kire tê de. Ajot em ev şifêr e ya dê em pir şifêr in. Adil şifêr e. Ya hemî tiştî ye. Got ez gêj bîm. Adil got piçkes riya min bike ez xwe berdim tê de ez ê bajonim. Ez ê tampelê bajonim. Got hiş serê min de neman gîl min dane. Rabî Adil xwe berdê tê de û me dîsa reşandin. Me reşandin mêrik nekayî dest xwe lingê xwe rakê. Nekayî rakê. Adil got dê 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 yalla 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 ya Xwedê me xilas ke dê lingekê xwe deyne ser firê me ka çi ye. Dê ala girt ola dê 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 em ji wî piçkî ji wê herbê xilas kirin wî wê dera tavêtin fîşek tavêtin. Adil Bakir got guhma me bigîne starekî ka em tiştekî ji xwe re naxwazin belkî me xilas kir. Xwedê hema evekê hikûmetê bî ya dê hedîqekî kiçik bî ya hikûmetê li wir bî ma got dê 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 paya bin paya bin paya bin û şifêrê me Bakire hevalekê xwe yê şifê got dexîlê xwe di rikabê min hemî birîndar bûne û kar çadin kuştin. Tu werî rikabê me me xilas kî. Trimpêla min kirine qulkê ser adê. Xwedê ez jî çom trimpêl li min jî dane û trimpêl jî ço ez jî çome. Xwedê weke deh deqa keça me xwe da nava awa wî di dîwarî wê hedîqê wala trimpêla kata em siwar kirin. Nêzîkî misteşfiya Beyronî ya dê. Em siwar kirin û wila min revandin derek dî re. Eva haya filha bî, îzla bî. Eva dî nizaya çi bî, araba bî ka çi bî. Hat em birin ya dê. Em xilas kirin ji Beyronî û xwedê em hatin. Em silamet bîn. Xortek û jinkek îshaf kirin Beyronî. Êşa birîndar bîn ranî wa şikestî bîn felişandin. Û kema xawî û ranî wî û lingî wî li li ti derî wî vada neketibî. Wala ew birin û em hatin. Ev pêşiya du sê sala welê. Eya de. Çi adir yanî tu bî çavî tu nerînê nakî. Eya de ez pê vî çavê rastê nabînim, bi vî çapê dibînim keça min. Rabî em hatin malê, em hatin xwedê eyn şingê ve neçûbûn Şamê, ne niha bê, ne ji berê lingê xwe bê. Nga emeliyata lingê min. Sê car ji ber çavê xwe çûme. Ber lingê xwe vê carê ez çûme. Xwedê gotiye miraceek heye, Hûn karin heyv û heyvûnî vê dî werin. Em nizanin em ê herin em naçin. Erê Xwedê. Çiqa lingê min bêşe ser vê êşê ya dê. Hema dîsa ser lingê xwe diçûm, min şixulek dikir, ez xwe re digeram. Mesela xaniyê me welê blokun çîme tona bilatin. Rasîfa me ke tu ser rê biherî, ez ser rasîfê diçûm hewî dûr dizivirîm. Û min şixulek mal da mitbexê de ba, min ser lingê xwe dikir. Ez bêjim te her tiştê xwe mala xwe dipirsîm. Mala min bike yadê û hewlê ji xwe re dirûnêm, ez welê dixeyrînêm, ez bêjim dinyayê. Ma ne wel lingeke ma pê lingî çi bikim. Ez hemû tiştî ketime. Ez nikarim derkevim. Ne tazîkî, ne serdanekî, ne tiştekî. Ama ez binê xênî de divê dimînim. Ez welê binê xênî de. Hinek tên dilê min xweş in. Keça min weke te jinan înşallah tê baş bibî dar hene, kopal hene, tu bidî ber xwe tê nava xaniyê xwe de herî werî keyfa te yê bêhna te yê fira bê. Dîsa elhemdillah şikir ji Xwedê re. Lê zehmet e keça min. Ema ava deyve saxe vê dê şavi deyv û nîve ez holê me. Ne Xwedê hê min lingê xwe nedaye ber xwe. Ena ravî me. Ê mû zehmet mînî. Êşa ev êşanê nexweş e. Lingê mû yek nebê. Hinek jî wela me me lingek nîne lingeke em xeber û ser dirabin dirûnin. Diçin tên. Xwedê cem min zehmet e. Zarokê min, keçikê min, kurikê min, adilê min. Bijî şima tu nan rabî pê rê ve naçe. Ê ez çawa ser lingikê rê verim? Zehmet e ling, Xwedê gele zehmet e lingek. Aha Xwedê ez li dixeyrîn dirûnê. Êvara xewa min nayê. Bêhna min teng e vane ji ber vê yekê ye. Ez narazim. Keçikê min cebin min qulbînin vî alî ya dikare vî alî. Wê laşikê min firikande û kin saxlem min kesa vê razan. Ez ê mitala bikê, ez ê rûnê, ez min ka vê perdê hildên dayê. Ka dinya eşkere nebî, dinya gewr nebî. Kim nakim nedirazim va mitala. Ez xeyrînê. Ma çawa na, çawa ez naqehrim û çawa ez fêm nakim ya dê. Ê çi tiştek ji min nayê. Keçekê min kiçikok e li dewletanî û keçwe. 23 sal çar sal e. Batkê ya dê ez ê te bînim vê dê soza Xwedê bê. Ez talebatan te bînim vê dê tê sax bî li vê dê. Ya dê netirse neqehre navê Rozan e. Ez ê te bînim vê dê. Ê ya dê ma tê ça min bî vê dê. Hema li vê dê jî weke vê dê ye. Ez ê na wela ez ê te bînim tixtor hene û em ê te bin cem tixtor û zilamê min jî gelek divê tu werî vê dê cem min. Hema di heyv sê heyva mîne cem me û Kamê fekin wet'ê te adil bije xem nake ku te bin wada keyfa min tê. Elhemdulillah çar kurê min û dî jî ne li wê dê ne bijin ya dê ya dê were bila telebe ew dikarê bikê ew kurê min û dî çû navê wesa Iraqê binîngê ew nika teleba min kir eva ser Sûrî ne. Bijî were bila keçika xwe me telebê bikê gava ew bê pere bê mal bê dinya bê tu hatî em ê bije te bin cem xwe em ê te xweyî kin. Hişike çê pê nîne hêdî. Em ê te xweyî kên û Xwedê tu ciya me te gel esme re kiriye tê bîra me ya dê. Wê ca bavê zaroka jî. Ew jî eve 18 sal e nexweşiya pîs pê re ye. Ew jî nexweşiya pîs pê re. Îro ew jî abî vê dê nedikarî bêhna wî nediço neda. Li gund e. Ew jî têşê. Min re ketiye hema bije ew jî heta niha ew jî welê têşê ya dê. Bêhna wî teng diçê cir'ê xwe li Iraqê distînê. Şamê distînê. Ev çend sal e û tu başbîn nîne. Em her du jî nexweş in. Erê Xwedê. Elhemdulillah. Şikir ji Xwedê re. Dawiyê çi Adil em spasiya te dikin ku te deriyê mala xwe ji me re vekir û em derbasî mala te bîn û te êş û azarê xwe jî ji me re gote. Mal mala we ye keça min. Hûn derbas bin. Hûn ser serê min werin. Hûn ser çavê min werin. Derî ji we re vekirî ne. Û elhemdulillah serê me pê we bilind e spasiya we dikim û elhemdê Xwedê. Me saxiya we dibe mala we em hemî zarokê me ne. Belê em spasiya te dikin. Qurbanê. Guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe û heta xelekeka din û mêvanên din hûn bimînin di xweşiyê de.